Belê hekar qasek berê ji nava Kobaniyê dengek hate me, em gelek nêzîkî Kobaniyê ne. Ji mizgefta Kobaniyê anonsek hat kirin, bang li xelkê Kobaniyê hat kirin ku piştî nîvro saet sisêyê li goristana Kobaniyê rêrismek heye, ji ber ku çend endamên YPG jiyana xwe ji dest daye, ji bo wan dê rêrismek were lidarxistin. Bang li xelkê hat kirin ku tevlî vê rêrismê bibin. Ji mizgeftên Kobaniyê dengek wisa hate me, em gelek nêzîk in. Di 24 demjimêrên borî de li Rojavayê Kurdistanê çi qewimiye, kîjan dever hatine bombebarankirin, derbarê wê yekê de agahiyên herî dawî yên herêmî ji we re parve bikin. Herî dawî gundê Odeyê Tirbespiyê hatiye bombebarankirin, Til Rifet tê bombebarankirin niha, Hesekê û gundên wê sê caran hatine bombebarankirin, Şehna û gundên wê 43 caran hatine bombekirin, gundê Mekmen ê Dêra Zorê bûye armanc, Qamişlo û gundewarên wê du caran hatine bombebarankirin, li Şehba sê endamên hikûmeta Şamê jiyana xwe ji dest dane di encama bombebarankirinê de, nexweşxane, îstasyon, bîrên petrolê bûne armanc, gundê Xirab Etoyê Kobaniyê herî dawî hatiye bombebarankirin, şeva derbasbûyî sê roket ketine aliyê Kilîsê nêzîkî deriyê Öncü Pınarê di encama vê bûyerê de jî kesekî jiyana xwe ji dest nedaye. Parêzgariya Kilîsê jî derbarê vê yekê de agahiyek belav kir û got, şeva derbasbûyî saet neh û 25ê bombebaranek rû daye û di encama vê yekê de hîç ziyaneke canî tune ye. Til Rifat hatiye bombebarankirin dîsa. Çavkaniyên Tirk jî dibêjin êrîşa roketî ya ser Ezezê de pênc kesan jiyana xwe ji dest dane. Ji aliyê çavkaniyên Tirk dibêjin ji aliyê YPG'ê ve ev êrîş hatiye kirin. Êrîşî Ezezê hatiye kirin bi roketan, di encamê de jî pênc kesan jiyana xwe ji dest daye. Dîsa Qesede dibêje derdora gundên Efrînê hatiye bombebarankirin, di wan bombebaranan de çekên kîmyewî hatine bikaranîn. Lê derbarê vê yekê de Wezîrê Bergiriyê Tirkiyeyê Hulusi Akar amaje kir ku di nava çekên artêşa Tirkiyeyê de hîç çekên kîmyewî tune ne. Ev yek got ne rast e. Dîsa derbarê cîbicîkirina sîstema S-400 ya bergiriya hewayî de jî Hulusi Akar çend agahî dan. Ji ber ku opozîsyon dibêje çima Tirkiye sîstema S-400 heye lê bi kar nayne û ji aliyê derveyî sînor roket têne xaka Tirkiyeyê dibe sedema kuştina welatiyan. Derbarê vê yekê de jî amaje kirin ku ew niha cihekî guncav lê digerin, lêkolinan dikin ji ber ku sînor gerekî dirêj e. Hîn nediyar e sîstema bergiriyê li ku derê were cîbicîkirin. Derbarê vê yekê de jî amaje kir ku ew kengê ku derê bixwazin dikarin vê sîstemê cîbicî bikin û bikar bînin.